Alavê peywendiyê civakî di dema dawî de pir bûne. Facebook jî malpereke bi vî karî radibe û gelek kes in bi kar tînin. Bandoreke wênî mezin li ser civakê heye. Li ser vî mijarî hevkara me Şînda Biro ev rapirsîn amade kiriye. Istimala pir ew hey ne baş in. Yanî gag ca di warê şixulekî şixuleyekî tê de hebe gi têkeve di warê gi siyasî bi tiştê xwe yê siyasî qenaatê xwe û tiştê miletê xwe re bixwaze nakokiya neke tişta neke baş e. Û hene îcabiyatê wê gelek xort ji cadê qut dibin û dadikevin mesela şixulekî de hevalên wan çê dibin di gi şixulekî be gi Pirsin wanî siyasî hebe, seqafî hebe tê de gelkî baş e. Îcabiyatê ev. Helbet wek em ana dizanin Facebook girêdana hemû kesê di jiyanê de dieyîşin bi hevdû dû distînin. Me dixwest no ev wesîlaya di xidmeta miletê me keve û pêşketina zanîn û rewşenbîriya xortin me. Lê bi rastî gelek ji xortan mixabin nikarin bi vê wesîlê bikin ku alîkarî bi wan re bibe ji bo pêşketina mejiyê wan û yan di warê rewşenbîrî de tê de kar bikin. Gelek xort dibînin cihê danûstendinek ne cihê fêdeyê li cem wan bi rastî mixabin ji ber Facebook tê nasîn. Karibe çi tiştê li cem xorta hebe bela bike bi çi awayî be lê em dibînin xortê me yek ji selbiyatê wê nikarin vê wesîlê istismar bikin di berjewendiyê xwe de yan berjewendiyê miletê xwe de. Selbiyatê wê jî hene û îcabiyatê wê hene. Îcabiyatê wê mesela alem karin tearufê bi hev re bikin, hinekî ji derve bin, kurdên ji derve tewasilê bi wan re bikin, dikare yanî gelek tiştan dikare tê de bike. Ji aliyê seqafî jî seqafeta me re zêde dike. Lê selbiyatê wê jî hene. Gelek hene bi navê wehmî derbas dibin û carna jê nûçeyên yanî ne rast tê belav dikin. Û selbiyatê wê dijî ser xorta yanî ê temenê wan biçûk. Ser xortên ê nûhatî yanî dev ji xwendina xwe berdidin gelek wextê xwe ser Facebook diqedînin û guh xwendina xwe nakin. Bi rastî hatina Facebook li dinyê tişkî gelkî rind bû baş bû. Eno ew tewasilek gelkî xurt di orta xelkê çêkir hişt eno ev dinya giş bibe gundekî biçûk û çi tiştê li bajarê dinyê li kwî de bi çê bibe em bi zû pê bihisin û me karîbû tê de şoreşa xwe di nav xelkê de gişa daba xuyanî kirin û şoreşek miletê Kurd û miletê Ereb û em Sûrî giş em tê de muşterek in û me tê de dan û stendin bi hevdor kir û me şoreşa xwe bêtir xurt kir û bêtir me karîbû dengê xwe bigihînin dinyê. Selbiyatê Facebook ewel em selbiyata bilşin lem selbiyatê zêde ne. Xorta gelek wextê xwe pêr dibin ser Facebook û kafînetê de leno înterneta Sûrî ana haliyen tune û selbiyatê wê Xorta dûrî xwendina wan dibin, eleqatê wan îctîmaî wan dûrî wê dibe, şixulê wan di hemû deştî di yanî bes fêda wê îcabiyatê wê gelek hene. Mesela li ser mewadi'ê seqafî tê de ne, mewadi'ên ilmî tê de ne, eleqatê wan îctîmaî yanî xelkê derve re eleqatê wan îctîmaî pê wan hene.